Li gundewarê Serêkaniyê Rojavayê Kurdistanê jî termê welatiyekî hate dîtin. Rewangeha Sûrî ya Mafê Mirovan ragihand, li gundê Mehmûdiyê li gundewarê Serêkaniyê termê welatiyekî piştî du rojan ji wendakirinê di zeviyekê de di zeviyeke çandiniyê de hate dîtin. Li gorî rewangehê ku beriya niha jî çekdarekî ji Firqeya Hemzat dixwest zeviya zeviyê çandiniyê ya welatiyê welatiyê jiyana xwe ji dest dayî desteser bike. Ew yek bû cihê nakokiyê di navbera her du aliyan de çêbû. Ji ber vê yekê jî malbata welatiyê ku jiyana xwe ji dest daye Firqeya Hemzat tometbar dike. Di sala 2019 de êrîşa Tirkiyê li ser her yek ji bajarên Serêkaniyê û Girê Spî dest pê kir û ji wê demê ve û heta niha jî binpêkirin di dermafê welatiyên Kurd de li deverê berdewam in.